Em daxwazê ji hikûmetê dikin ku di zûtirîn dem de mînan ji gundên derdora navçeya Eynayîsiyê rake. Ji ber ku em rojane dibînin ku du sê yan çar zarok birîndar dibin û ling û destên wan jê dibin. Xelk hene jiyana xwe ji dest didin û xanî tên hilweşandin. Eyn Îsa weke yek ji zêdetirîn navçeyên Sûriyê tê dîtin ku mîn lê hatine çandin. Wisa ku eger rêxistin jî destwerdanê bikin, dibe ku bi mehan wext ji wan re hewce be da ku wan rakin. Xelk aware bûn û dixwazin vegerin ser mal û milkên xwe li şûna ku li parêzgehên din bi kirê bijîn. Ji ber vê yekê em her wiha daxwaziyê ji rêveberiyên av û elektrîkê dikin ku xet û xizmetguzariyan ji bo gundewarê Eyn Îseyê vegerînin. نحن في بلدة عين عيسى نعيش. Em li bajarokê Eyn Îseyê hemû di bin sîwana dewleta Sûriyê de dijîn û em bang li dewleta Sûriyê dikin. Ku me ji mayînan rizgar bike û tîmeke endazyarî ji me re bîne ji bo rakirina van mayînan û me ji tunelan xilas bike. Ji ber mayînan berî du rojan li Jideyde Semal a Eyn Îseyê ku sê kîlometrean dûr e. Em bang li parêzgar dikin ku serdana bajarê În Îsayê bike û rewşa xizmetguzariyê ya ku ev bajarok pê diêşe bibîne.